Li bajarê Reqa bi merasîmeke girseyî sê şehîdên êrîşa dagirkeriyê ya li dijî Akademiya Asayîşê û şervaneke YPJ'ê hatin oxirkirin. Bi hezaran welatiyên Reqa, nûnerên saziyên Rêveberiya Xweser, hêzên leşkerî û civaka sivîl beşdarî merasîma oxirkirina cangoriyên azadiyê bûn. Di merasîmê de axaftin hatin kirin û sersaxî ji malbatên şehîdan re hate xwestin. Her wiha hate gotin, dewleta Tirk a dagirker bi hedefgirtina Akademiya Asayîşê û binesaziya herêmê yasayên navneteweyî binpê dike. Di dawiyê de wesîqeyên şehîdan radestî malbatên wan hatin kirin û cenazeyên şehîdan bi dirûşmên Şehîd Namrin hatin oxirkirin. Me îro bi merasîmeke girseyî çar cangoriyên azadiyê oxir kirin. Hevalên me yên asayîşê bi awayekî hovane ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatin şehîdxistin. Dewleta Tirk welatiyên herêmê û jêrxaneyê hedef digire û dixwaze projeya netewa demokratîk têk bibe. Em ê heta dawiyê têbikoşin û herêmên xwe yên dagirkirî rizgar bikin.